Guhdarên Hêvî FM hêja û delal siba we bi xêr. Ez Neda Brahîm bi we re me ez ê koşaya nûjdar pêşkêşî we bikim. Guhdarên hêja mijara me îro li ser nexweşiya kinbûna zarokan e. Ji bo vê yekê bi me re ye Doktor Bengîn Silêman pisporê nexweşiyên zarokan. Wê ji me re biaxive û hin agahiyên bêhtir bide xuyanîkirin. Ez Doktor Bengîn Silêman, îxtîsasê etfal im. Îro min ser mewdaa qisir qamê min biştexilin. Zarok wextê kin nî, kêmî heddê xwe ye. Heseb îyadê tên yanî dê gelekî direkizînin. Wela zarokan kin e, ê cîrana jê dirêjtir in û qisir qamê sê nemetê wê hene. Qisir qamê aîlî heye, qisir qamê wîrasî, qisir qamê bunyewî heye û qisir qamê nistîca nexweşîne hene. Emradê xidet sum hene û emradê îzama heye ev esbabê wê ne yanî. Bes exlebê wan 90 serê sedî ê tên cem me muracea me dikin ji bo qisir qamê em dinirin tola wa û wezna wa û dimnê hidûdê tebîî de yî bes wilo dê dixwazê nola zarokayê dirêj bî. Qisir qamê her nemetekî ji wê yanî îlacek wê xas heye. A wîrasî û a bunyewî tiştek jêr nabê yanî. Tu piştî miqayesê wî ê nimû tu digirê û datînê ser muxetetatê nimû tu dinarê dimnê hidûdê tebîî de yî. Fe ne hewciyê tu ne icraata jêr çêbike û ne ne wî bikelifîne yanî nexweş. Wê bigihê tola ca xwe û bavê xwe. Ew hesab li kî hatiye xerîta wî rasî a ku ji ca xwe û bavê xwe girtiye. Wê ser wê xerîtê bimeşê wê bigihê tola nîhaî. Sewa en niha kêma wî dirêj kir û li piştî 15 sala dirêj bû giya nefsa xerîtê, nefsa tolê. Ti mişkile tune yanî. Ema a qisir qamê netîca esbabê dî wek qisûr xidê dereqiyê, qisûr xidê nuxamiyê, nexweşiyê hestiya meselen akondroplejya enwa enmatê dî ê emradê îzama û kolajên wa ew ca dîraset ji war divê. Tê tol û wezn bigirê ti dinerê kêmî heddê xwe ye tê li esbaba bigerê. Hel sebebekî meredî heye, carna meselen sû îmtîsas, da'zulaqî heye, sebebê wê netîca ji ji xwarina xwe nake, netîca da'zulaqî zuxabatê mi'ewî îmîha çêdibin, netîca nan dixwê meselen zarok, wê zikî mezin bê, wê qisirqamê pêr çêbê. Fe netîca tehalîla em dixwazin wê derkevê nola ev zarokê yanê kinê lî sebebên wek da'zulaqî. Em ê deyin ser hemiyê wê ji ber xwe dirêj bibe, wê bigihê tola xwe ya nihayî. Em Umr el-Azmî digirin, di rêya Umr el-Azmî de em zanin bê ev di kîja fesîlî de ye ev zaroka hanêk. Hel qisirqamê aîlî ye wila bunyewî ye wila meredî ye. Û esbabê dî xidê nuxamî ye mesela hormonên nimo cem hinek zaroka kêm e, cem hinek zaroka me'dûm e. Wextê qisûr xidê nuxamî ye şamil bê tu dinerî zarok Sihna wî biçûk e, wecê wî biçûk e, kin e. Yê tê hormon nimo bixwaze jê re, wê bi dê xuyakirin ino hormon nimo kêm e ew me'dûm e. Go me'dûm bê tê hormon nimo kamil bidê de. Ema go kêm bê welakin mecal heyî tê de, tê muherrîdata bidê de, wê li xwe zêde bike wê dirêj bibe. Îzan qisir qamê gelek esbabê wê hene, heseb sebebê wê em dialicînin yanî.